Ez yê li gundê Dêra Gijnîkê. Duhî dareka geleka mezin ku ji layê geştyaran ve hatibû sotin di vî gundî de. Em dê dîvçûnê li ser kein ka xelkê gundî çi dibêjin. Egerê sotina vê darê çi bûye? Her dîsan layenên peywendîdar, layenên jîngehî çi pê rabûn wergirtîne digel me de bin. Berî ji duhî were hatiye sotin, berî 24 saeta pitir hatiye sotin. Ev dore em pê hesin agirê di gurgiya derketî. Geştyariyê çûyne ve li vêrê dirîniştî bîn yê çûyne ve agir wayê berdayê. Êdî Seyda em daxwazekê Seydayê Mihafiz hate ser xet. Em di daxwazeka dî ji wî jî kin. Bila kesek gozindaş me neket ku em xelkî men'e kin. Çimkî xelkî da di lêva me re. Em nahêlin xelk bête erdê me. Êdî xelk bête erdê me em gundê xwe em xelk dê lê dikevin. Dê dil nexweşî di gundî de peyda bî. Çimkî ev dara emrê wê 200 300 sal bi sal jî Hende sala bav û bapîrê me ev dareyê parastîn. Yanî îllah me milekî çilî bi xwe jê kir ba heke tu çû bayê te got bayekî darekê dê di binî re birim te got bayê dê kurê te kujim bûyî xweştir bî. Got ba babê me ne me. Çimkî em em nizanin em gelekê kêmasiya dikin va şola. Êdî li vêrê em daxwazê ji hikûmetê dikin ku heke sibahî hindek bêne hêre kesek neyê ser xet bêjin dêrojnîk qebîl nakin xelk bête hêre çimkî xelkê dêrojnîkî heq e. Heke em tine heq in jî bira bêjin me hîn neheq. Ev e çar pênc dareke toza ji nav çûn. Berî du sê sala ez û tu hatine nav vî darî. Eyn dareka dî ji vê master min û te ez behs kir. Piştî hingî ev dara sê eva hey sê. Malê me li vê nihala gundî bîn kolk bîn sewre bî. Sewre bî teyarê renî li nihala gundî kir dirbû şehîd bî. Mirovekê me sê çar birîndar jî çêbîn. Li wêrê birayê min çingilê min ê girtî ez ê biçûk bîm ez ê rakêşam. Ez ê nayim em bên xwezine qulê vê darê da min sitare bî. Yanî ev dare ji bilî ku parastina jîngehê bûyîne penayek bo parastina xelkê vî vê deverê jî. Wekî vî çiya ye ka çawa ev çiya faydê me diket wisa ev jî faydê me diket. Dawê li alemê dikin êdî neyên. Manê tên jî hewsa zerarê me dikin. Îca bila neyên sibay cihê li bêne birayî û lê bikevin û xweşînê saet çêbî. Rêka televîzyona cenabê muhafiz jî bila bi xeletê malê zan qedexe ket û em qebûl nakin ket. Ev çend sal e ev aqarê hewa bûye wekû cihekî yê giring bo geştûguzara xelkî. Demê xelk tên çawa diparêzin, qutabiyê zankoyê ne, geştên dîn xêzanî ne. Xwedê naparêzin bi xede gilê şêwa û wekî dijî yê tên sefreçî ne motorê darayê vê. Yê tên bi ser guhê darayê dibirin. Babo sefreçî motor. Yani ema ema pîç kir hemî pîç kir. Ya me jî gotê memnû edê babo va dinya neytê. Baba 10 sala bi xwedê halê me ev e. Xwezî hat bane binê darê bes girêşê xwe rakir ba. û çavê xwe dabe ser ke bila heskey çend dinya hat bavê. Dare qedîmîn gelek û jimareka geberîkê pazê gundî xirs ser vî dar û barî bû zivistanê çilî dibirî. Diyê çilî di vara çê dikirin wekî dî jî ev piştî alifê dî ev gave ew nemaye. Ya ma geştiyar tê nevirî. Geştiyar tê nevirî ev e ne cara êkî û duwê û sêyê ye. Yanî par jî li wê re hinê darek sot ser lêva şe hemî jî dibînin ser şarê qîr ya ne ku erdekê nihîniyeyê dîr e. Ev e ya sotî û he xulpe ha ev e tu bînî xulpe ya birî û agir jê ser hilkirî û hinê ya dî re ya ketî berî çend roja berî çar roja kulyeka hatiye vêrî me nevê navê bêjin berî çar roja ne şimêje. Agir berde xwe ne got jî babo me agirê berde dara we an em bîn ya diyar bî kî bîn. Bes ev e me got babo kulye neyên bila heke xelkekê gundê tu wa dîrin mihermin neşim çinê bila bi xwe bên evê dirkê bin va dara rîne xwarê aile xwe bi xwe êvarî biçine ve. Paşê ewa jî her zarara me kir. Yani ev aile bîn dihî ez xwe divê re çûm aile li vêrê bîn ne ku mesela kulye bîye. Duhî pêzanîn gehişte me ku li axarê gundê Dêra Gijnî hindek geşt û gozar yanî bixwabinî ve qesta geştê dikin. Geşta xwe ya bi dimahî kîna piştî geşt bi dimahî kîna agiriyê berday qurmê darê ez şîn bicim te ew dar jî ihtimale temenê wê gelekî mezin e. Her êkser jî me wek hêza Duhokê tîmek bo dîvçûnkirina evî babetî ka carê egerê berdana agirî bo evê darê û şilayê van. Geşt û gozara ve eger çi bîn û heta nûke jî dîvçûna me wekû hêza Duhokê hem beşê hewalgiriyê hêza me jî yê dîvçûnê dikin lê heta nûke jî eger diyar nebîne em zanîn ka carê ev serpêçkare kî ne agir berdayî evê darê. Ekî dê te desteserkirin û dê te rewanekirin bo dadgahê dê dadwer li dîf yasayê teamulê digel kir û ekî jî dê siza dan.